Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê mijarê em ê biçin Almanya li cem berêz Înayet Dîko nivîskar ku li ser Skypeê li gel min e. Mamoste Înayet dema te baş be. Roja we bi xêr. Gelek spas ji bo we, ji bo ev derfet we da min ku ez beşdar bibim tê de. Ez nizam ku hema bes pirs dengê min heye baş tê baş nayê nizam. Baş e mamoste dengê te gelekî baş e dengê te baş tê. Pirsa min ew e ji ber çi ala Kurdistanê her dem li Efrînê tê êrîşkirin ji aliyê PYD'ê ve? Di nirîna min de ez karim wisa bêjim di destpêkê de ez spasiya wan wek min got ez dikim û ez serbestiya kekê Ebdirehman Apo li Kurdaxê li Efrînê jî ez gaveke erênî dibînim ew hevalê wî jî gavek gelekî baş bû. Lê li ser asta ala Kurdistanê mebesta min ew e ku ez dibînim yek ji muqedesat û ji pîrozmateryalên Kurdan ev ala Kurdî ye. Dema tê qedexekirin demekê kultura kurdî, mafên kurdî, hebûna kurdî, kurd û kurdistanî tê binpêkirin. Ev jî tiştekî plankirî, plansaziyê ji aliyê rêxistina PYD'ê ve, ji aliyê asayişa wê de jî. Yanî ev jî bi taybet jî me dît van rojên dawiyê de li ser rakirina laşe û cenazeyê bavê Selah tiştekî wisa hat qewimandin. Di destpêkê de hatibû îtîfaqkirin ku ala Kurdistanê hebe û gotina Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî jî hebe. Lê mixabin PYD wek hercar hertim li soz û peymanên xwe xwedî dernakeve ala Kurdistanê binpê dike. Ez dibînim taybetmendiyeke Kurdaxê heye ku tê de ala Kurdistanê neyê pejirandin, neyê hildan. Ev jî xuya ye ji jor ve ji rêxistinên wan î bilind ve tê xuyakirin ku di Kurdistana Sûriyê de bi taybetî jî di Efrînê li gorî cografiya wê ez dibînim ku planeke heye ku ev al neyê hildan û ev jî siyaseteke gelekê çewt û bi qirêj û bi gemar tê meşandin li ser serên van kesên şoreşger, kesên azadîxwaz di hundirê Efrînê de û hepsa reşî a niha ji hemû kesên azadîxwaz, kesên ala Kurdê Kurdistanî radikin tije ye. Belê berêz yanî em dikarin bêjin ku PYD li dijî ala Kurdistanê ye? Ne ji îro de ji dijî ala Kurdistanê ye. Yanî li hemû li komkujiya Amûdê de li dijî ala Kurdistanê bû, li Qamişlo, li Hesekê, li Tirbespiyê, li Kobanê, li hemû deveran li dijî ala Kurdistanê ye. Vê alê ji xwe re dibîne wek aleke rikber. Ji ber ku eva ye mîrasa gelê Kurd ji dîrokî ve ji me re mayî di warê dîrokê de ev ala Kurdistanê ye. Dema ev vê alê qedexe dike ez bawer dikim ev şerê Kurd û Kurdistanê dike. Belê mamoste li Cezîrê jî li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê çekdarên PYD'ê beriya niha êrîşî ala Kurdistanê kirin. Lê ne her dem êrîşî ala Kurdistanê dikin li devera Cezîrê. Lê li Efrînê her dem êrîşî wê alê dikin. Çima li Efrînê bêhtir? Di derîna min de wek min gotî cografiya Efrînê hinekî cuda ye. Yanê îro bêhtir çek û zirx û sîlehên giran yên PYD'ê di şikeft û çiyayên Efrînê de hatine veşartin. Yanê xisûsiyet taybetmendiya Kurdaxê heye. Naxwazin tu carî rikberiyeke aştiyane, rikberiyeke Kurdistanî ew jî bibe hevbeş û hev di Kurdaxê de. Ew jî desthilatdariyê bike. Pkk dixwaze bêhtir vê siyasetê bimeşîne ji bo plansaziyên xwe yê demdirêj di Kurdaxê de werin bi cih anîn. Ji ber wê yekê jî ala Kurdistanê em dibînin qedexe dibe, tune dibe, binpê dibe. Tu carî semh nake yan jî erêkirinê nade yan jî qebûlkirinê nade ku çalakî, çalakvan di hundirê Efrînê de vê alê rabikin. Taybetmendiya Kurdaxê ew e ji ber çiyayê wê dikare heme tişta hembêz bike, cografiyeke siyasî ye, bi aliyê Ezazê ve gelek nêzîk e, bi Helebê ve nêzîk e, demek ew naxwaze ticarî pêwendî di navbera şoreşên Ereb û Kurda de çêbibe, nêzîkiyaya wê ji Ava Spî yanê gelek element hene yan gelek nuxte hene meriv dikare bêje taybetmendiya Efrînê ev e loma jî naxwazin ku ala Kurdistanê di vir de weke yan jî Efrîn weke pareke ji Kurdistanê ala Kurdî tê de bilind bibe were xuyakirin. Belê mamoste ji bilî êrîşa li ser ala Kurdistanê PYD siyasetmedara digire, çalakvanan digire, ciwanan digire. Baş e tirsa PYD ji çi ye? Mebesta PYD'ê ez bawer dikim wek min gotî demdirêjî ye ji bo tevgereke bi rêk û pêk, tevgereke lîberal, tevgereke kurdperwer, tevgereke kurdistanî di hundirê vê herêmê de çênebe. Ta hinekî ew jî pêwendariyê pêwendiyên xwe li gel Kobanî û Qamişlo û Hesekê û Şamê û Helebê çênebe. Yanî ev binpêkirina mafên însanan, mafê siyasetmedaran, binpêkirina ala kurdî di herêma Kurdaxê de ev e ku ta ew danûistandin pêwendiyên xwe nebin li gel herêmên din î kurdan. Belê mamoste bi nerîna te welatiyên devera Efrînê bi giştî yên ku herdem dixwazin ala Kurdistanê bilind bikin wê berdewam bin bi bilindkirina vê alê tevî van fişarên PYD û kiryarên wê? Xwişka me ev al ne ala tu kesî ye. Yanî ev al mîrasa vî miletî ye. Bi milyonan, bi hezaran, bi sedhezaran me şehîd di bin vê alê de dane. Yanî ev al ne ala partiyekî ye ku bê wele ev al li dijî yan na gava em bi aliyê PKK'ê re yan bi PYD re em dikevin diyalogê danûstandinê dibêjin ev al ala PDK'ê ye, a Partî Demokratî Kurdistanê Iraq e. Yanî eva ez ez hêvî dikim, ez dixwazim evana hinekî nirînek dîrokî lê vegerin herin. Binasin, bikaribin vê reng û dengê vê alê binasin ji ku ve hatî, ji sedan sala de hatiye pejirandin ji aliyê miletê Kurd ve. Ev al ne ala tu partiyan, ev ala ala miletê Kurd e, ala gelê Kurd e. Bi hezaran wek me gotî me şehîd dane, enfal me dane, komkujî çêbûne di bin siha vê alê de. Ev al çênabe were daxistin. Wê her tim bilind be li ser hemî avahî û cade û çiyayê Kurdistanê bi taybet jî li Kurdaxê. Yanî em dema hema tenê bi kurtî ez bêjim li ser cenazeyê Bavê Saleh em mînak bînin li hevdû kiribûn wek çawa agahî û datayên di nav destê min de hene wan û malbatê va li hevdû kiribûn ku ala Kurdistanê were hildan û tê de gotin were kirin gotina bi taybet jî gotina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya Were xwendin li ser cenazê ji ber ku Bavê Selah yek ji endamê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ye. Ji ber vê yekê jî derfet nedan vî partî ku were muşarik bê, hevbeş bê di rakirina laşeyê Bavê Selah de. Yanî evayê jî ez dibînim hinekî binpêkirina mafê mirova tê de heye, binpêkirina kurdewariyê tê de heye, binpêkirina kurdistaniyê tê de heye, binpêkirina çand û mafê kurdî bi giştî tê de heye. Ev PYD israr dike ku li hember xwe dijbera derxîne, rikbera bîne der, dixwaze heps û zîndanê xwe bêtir hejmarên wan bilind bike, li şûnî li şûnî dîwarên heps û zîndanan qalind dike. Em bi hêvî ne dan û standinên me bi hev re wek bi awayekî diyalog dan û standin di warê kurdewariyê de bêtir bibe. Wek min gotî ev berdana KK Ebdurehman Apo gaveke erênî ye, em spas dikin ku her kesê ku bûye alîgir di vê meseleyê de û serbestkirin û azadkirina van dostan, lê dema binpêkirina ala kurdî dibe demekê careke di pkk bi taybet, PYD bi taybet dixwazin tansiyona şer di nav me de gur bikin. Yanî şoreşgerên kurd, azadîxwazên kurd, miletê kurd, rewşenbîrên kurd di bin vê alê de xwe dibînin, şexsiyeta kurdî di bin vê alê de tê pejirandin, tê qebûlkirin. Gava PYD tê binpê dike vê demek dixwazin em li hember wan bi tund bisekinin, ew şer ji me dixwazin. Ev îlana şer e yanî ev îro ez wek şexs ez dibînim gava tiştekî wisa di herêma Kurdaxê de dibe me berî bi hefteyekê, mehekê, du mehan me dît ku çawa ciwan in derketin li nav darên zeytûnê ala Kurdistanê rakirine û dixwazin şer bikin li hember va sulta heye hember PYD'ê. Çawa PYD yanî xwendina xwe ji vê meselê re nake, nabêje ku ka em werin Kurd li hevdû bikin bi kêmasî li ser amûrên me digêne hevdû, yek jê jî ala Kurdistanê ye. Ez dibînim PYD bi ber ve têkçûnê ve diçe di warê exlaqî de bi kêmasî di van rojan de. Belê, gelekî spas ji bo rojnamevan û nivîskar Înayet Dîko ji Almanya tu li gel me bû gelekî spas.